Belê, bi grafîk ez ê niha ji we re behsa avakirina wan komelgehan yan jî mustewteneyan ku ji bo Ereb û Tirkmenan li Efrînê têne avakirin hûn ê bibînin. Kampên kesên xerîb, xerîbên ku ne xelkê Efrînê ne. 10 kamp li nahiya Mabeta hatine avakirin. Mabeta yek ji nahiyeyên herêma Efrînê ye. Her wiha heşt kamp fermî ne. Du kampên heremekî yan jî bê serûber hatine avakirin. 875 malbatên hawîrde ku ne xelkê herêma Efrînê ne li wan kampan hatine bicîkirin. Li nahiya Bilbilê jî çend kamp hatine avakirin. Li nahiya Bilbilê çar kamp hatine avakirin. 450 malbat li wan çar kampan hatine bicîkirin. Ne Kurd in yanî. Ereb in, Tirkmen in, ji derva birine Efrînê li Efrînê bi cî kirine. Heft kamp li nahiya Şeran hatine avakirin. Sê mîtîngehên yan jî mistewtineyên niştecîbûnê hene li wê derê. Çend xanî li wir hatine avakirin, 1600 xanî li wê deverê yan jî li Bilbilê hatine avakirin. Heşt mêtîngehên niştecîbûnê ji aliyê rêkxistinên Filistînî, Kuwêtî û Qeterî ve hatine avakirin. Kuweyt El Rehme li wê derê heye. Li Kuweyt El Rehme jî li ku derê hatiye avakirin? Kuweyt El Rehme jî li Qîbarê hatiye avakirin. Em ji we re behs kir. Rêxistinê Filistînî, Kuweytî û Qeterî ew ava kirine. Min got heşt mêtîngeh in yan jî mistewtene ne. Kuweyt El Rehmê çend xanî ava kirine? 380 xanî ava kirine. Li ku derê ava kirine? Li Qîbarê. ava kirine. Li gundê Besmê jî li gundê Besmê li Şadêrê ye 98 xanî hatine avakirin. Newaf El Xeyr 96 biborîne 96 xanî hatine avakirin. Li Şadêrê min got Newaf El Xeyr jî ev jî saziyeke li wê derê xanî ava kirine, li Şiyê ava kirine. Û gundê Qeterî jî heye. Gundê Qeterî du yanî reqem du ji ber ku gundê Qeterî yek jî heye. Gundê Qeterî du jî li nahiya Şiyê hatiye avakirin. Mêtîngeha Çiyayê Qazil Qaziqlî jî heye li ku derê li Hec Hesena hatiye avakirin. Her wiha mêtîngeha Basûfanê li Çiyayê Parsê ye û mêtîngeha Avrazê jî li Avrazê hatiye avakirin. Mêtîngeheke din jî heye li Kefirsefrê hatiye avakirin. Kefirsefrê li ku derê? Ez vê ji we re bêjim. Kefirsefrê jî nêzikî Cindirêsê ye. Ev bûn ew mîtîngeh û mistewteneyên ku ji Ereb û Tirkmenên ku çûne li Efrînê hatine bicîkirin, ji wan re ev dever hatine avakirin.